Ez ji mir dibêjin Cima Xelîl Ibrahîm. Navê min Sulasî welê ye. Cima Xelîl Ibrahîm. Bes ez bêhtirî xwe di taxê de tême nas nas kirin û di nav ehla de, di nav mentiqê de, di wana em malbat hemî bira jî bê tên naskirin. Ji mir dibêjin Cimayê Xelo. Lê derveyî Cimayê Xelo jî ji xwe bi navekî min ê hunerî heye, şanogerî heye, ew jî ji min dibêjin Bavê Teyar. Ez bêhtir di her çar parçeyê Kurdistanê de îca ez bi wî navî hatim naskirin. Ez bi xwe li Enteriyê hatime dinyayê. Ez li Enteriyê çêbûme jî û heta niha jî ez di Enteriyê de me. Û ji xwe şerefek mezin e ji min re ku ez hê jî di Enteriyê û Enterî navekî xwe heye. Enterî bi mêraniya xwe, bi merdibûna xwe, bi însaniyeta xwe, bi xwedîderketin li hev, bi şehîdê xwe Enterî xuyayê yanî Enterî navekî wê heye bi rastî di dinyayê hemîkî de navekî wê na heye. Eşîra min bi xwe ez berazî me em de çend malê beraziya li Enteriyê de ji destpêka Enteriyê em çend malê xwe di ê beraziya em hemî pismamê hevdu di Enteriyê de ne bi rastî me hemî jî hevdu nas kirin ser hevdu de dijî tişê silavê min ji bo hemiya ne û silavê me ji bo xelkê Enteriyê hemiya jiya ne ez welê tê nas kirin yanî bi rastî bi cimayê xelo. Zaroktiya min carna dibêjim hebê Xwedê û xwe ji xêra Xwedê re mezin nebûma me ez ê wilo çûçik bama. Me nizanîbû em ê wilo mezin bibin cî de sala bi sala me ê herin. Çûçikayî xweş bû bi rastî jî ê me di wê çaxê me digoqey haşa lillah ya Rabbî me digoqey em ê wilo bimînin em mezin nabin em ê welê bîn. Zaroktiya min bi rastî wela ez netebteyî bûm yanî bi rastî jî ez netebteyî bûm lo. Û bi Xwedê wekîla zarokê taxê hemî jî Hij min dikir lê di wextê di lîstikê wana de hij min nedikir. Yani dixwestin timî min dûrî xwe kirin ji emalê min yanî ji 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 nêzîkbûnê min ji wara wilo giran bûn yanî henekê min bi wara giran bûn. Ema zaroktiya xwe min xweşik derbas bikir. Rastî ez ez gelkî digeriyam zaroktiya xwe ez yanî heta carekî dî jî belkî çend carekî ev jî me gotiye. Kar û sinetê me jî timî oda me hebû, oda axê hebû, civat li odê digeriya. Em jî çûn wê dê, em bi rastî qûnçik mûnçikê çixara carê em digeriyan. Kirasê me jî mibû, carna em xwas bûn. Ji xwe ew ya serê defterê bû, yanî xwasbûn û kirasbûn wana nav zaroka wana ew esas bû ji min re. Keyfa min jêr dihat yanî bi rastî ew kiras wana keyfa min jêr gelekî jêr dihat. Zaroktiya xwe bi rastî min wilo derbas kir hemû bi îla û pîla û hemî bi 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 qerbalixê û yanî kesî jî aliyê heneka de hij min nedikir rastî min bela xwe li her kesî dixist. Carna heta niha tê bîra min ya min digot ma çima wilo kir. Ê wilo çêbû wê çaxê wilo dihat xwestin. Kêm kêm hebû zarokê wilo ku min nehes wilo mekruh got di nav zaroka de karibê jiyan bike. Dûr de jî piştî wê ez derbasî medresê bûm. Medresa xwe jî me li Enteriyê kir. Medresa Elî Ebn Abî Talib. Min heta seva şeşa li wir xwend. Lê mixabin min çiqa jê girt, min çiqa jê girt ew ya hinekî ez poşman bûm. Rastî çûna min î medresê jî kêfa min ji xwendinê re nedihat. Lê heger weke niha min zanîbane wê ev bûyer çêbibin, wê zimanê kurdî çêbibê, wê eflam çêbibin, wê şano çêbibê, wê her çê. Ez carna poşman dibe gerekî min jî wê çaxê ji wê çaxê guh daba xwendinê guh jî boba me tiştek yanî bikaba boba me nîviskarek yonetmenek tiştek wana got karîba ez bi xwe xwe karê xwe bikim. Lê mixabin ew jî çû ew jî ez xwedî lê derekim hij medresê nekir rastî û min hij xwendinê jî nekir hetanî niha. Yanî ez rast dibêjim carna jî ana hinek edwar dorê minî mesreh ya filma gotên ku hinekî dirêj bê dibe ew ya ma min çi kiriye ya ma ber bikirba pelek ji dêla deh pela ve. Xwendin min jî heta heşta min ji hefta hetanî heşta min qedûr bek wê çaxê tê bîra medresa Telah bû. Min li wir qedan ama piştî wê re ji bo meselekî feqîrtî ji tinebûn madiyên basî jî heta niha jî yanî elhemdulillah min wê ne zêde wê na me ji feqîrtî min dev jê berda bi rastî. Piştî min dev jê berda ez çûme milê sporê nadî cîhad wê çaxê hebû. Ez fetrekê rehmetiyê birayê Şehîd Ebas Xelo ez birim cem mamosteyê xwe got ji bo wî golaltî ez ew teqrîben haris li yekemîn bûm di mantîqê de hinekî wextê navekî min di wê çaxê di aliyê yani komîdiya min di hundirê haris li merma di navbera her du arîda de yani ez bawer bike miletê dora melabê hemî dev jê diberda hat pişt min disekinî ji hereka wana ema jihatî bûn wêne ez fetrekê çûm Rumêlan jî wê jî neqed yanî ne meaş hebû ne ratib hebû ne wê hebû talî min lê min ji medreseyê jî baz da bi rastî bazdan min baz da ne nû min ji malê jî baz da ji bo medreseyê ez çûm Şamê ez fetrekê baş baş li Şamê li otêla şixulîm el firna şixulîm yanî jiyana xwe wir me hemî wilo qedan piştî Şamê em hatin vegeriyan Rojava dîsa tu şixulê me tune tu sin'a di destê me tune em çikin em çûn humaltiyê Karê herî zehmet di dinyayê de humaltî bû. Kurtanê me hebû, çenqalê me hebû, em diçûn merakiza me humaltî dikir. Lê wê çaxê 75% em wek xortê enterî em hemî himal bûn. Yani tê bîra min jî got yekî ji enteriyê çû keçikek dixwest digot me tu çi dişixulî digot wala humal digot temam wezîfa te heye keçika xwe didanê yani wê çaxê ew hema heta bûyê humaltiyê jî bû. Hew qata Em em pêr kêfxweş bûn ku em diçûn diketin min wa çiwala de. Bi rastî ez bi xwe wek insanek ez li merakizê ê herî mezin jî ez dişixulîm yanî meselê wek 47 wek Til Hemîsê, wek Til Elo, wek Til Koçer, vê de sewa me televîzyona em dişixulî. Em fetrek baş himal jî man, em gelkî diteebîn jî, bi rastî raştina çewala û di germê wana de hinekî zehmetiyê wê jî hebû. Xwedî heta niha jî em wê jiyanê wilo em wê jiyanê wilo berdewam dikin yanî. Dîsa ana jî piştî ji xwe wê jiyana xwe Partî hat. Yanî partî wextê deriyê xwe jî me jêr vekir bi rastî ez karim bêjim di taxê de vê mentiqa me yê qenat Enteriyê û Cirnikê û qenat Swês û Elaya vê mentiqê wana mala min û birayê min ez karim bêjim li ser ser tiliya bû malê gomeş partiyê re vekir. û piştî me ji partiyê vekir salek di do sê dan û sandin wana la çêbû. Bû meseleyê wextê têyî Newroza wana û hiflat û miflatê wilo têyî bi dizî wana bû. Wê çaxê me bêhtirî xwe ez nêzîkî rêxistinê bûm, ez nêzîkî partiyê bûm. Di aliyê henek meneka de carna jê bi hevala wana re me bi dest karê Merhela minî ya ku bi taybet hat naskirin û navekî çêbû bilê Lîbya we ne 89 rismen min kom hat avakirin ya şano û koma govendê li Lîbya 89 ez ji vir çûm Lîbyayê Bi ser esasekî bi rastî jî ez çûbûm hinekî ez ji xwe re yanî kar jî bikim ji bo tê zarok jî hebûn wê çaxê mal hebû û him jî ez karê hunerî bikim. Lê karê hunerî firset neda min ku ez karê şexsî bikim ku ez kar bim ji xwe re wê çaxê ji xwe re ez bişuxlim ez hinek pere qezenc bikim ez bêm wana wî karê hunerî Firset neda min. Ji ber karê hunerî ê ku li wir me date kirin sê cejnê ê esasî ê ku me pêk danî. Pazê tebaxê, sersala partiyê, Newroz ev hê li Lîbya me dest pê dikir. Ji heştê û niha min li wir dest pê dikir ev sê eyd. Îca hetanî ez ji yekê diketim yekê bi rova wê dihat. Min nikarîbû ez bişixulim. Birova du birova de bû. Ez du sala mam bi rastî min hemî karê hunerî li wir kir bê ku ez şixulekî şexsî. Di heyata xwe de em wek malbat. Piştî nêzîkbûna me ji partiyê re, ji hevala re, em di heyata xwe de nefikirîn ku em karekî bikin muqabil. Di heyata xwe de em nefikirîn. Wextê me heval didîtin û her tiştê xwe dayê ji bo me. Yanî wê şehîd bikevê, dev ji ehlê xwe berde, dev ji her tiştî berde, dev ji jiyanê berdaye. Bes ji bo xatirê ku em azad bibin, xwîna xwe birjê ji bo ku em zarokê xwe azad bibin ji bo me. Lê min jî em jî wilo tê difikirîn me got em ê madamî ew em ji bo xwe dikin. Yanî ana em welatparêziya me gerek ji bo me bê. Em ne ji bo kesî dikin. Tiştê barê berê ser pişta te gerekî tu bikî. Ê wê çaxê jî em wilo em hatin girêdan bi rastî 100% em bi partiyê ve hatin girêdan. Em bi rêxistinê ve hatin girêdan. Em bi hevala ve hatin girêdan. Ê me got wextê însanek wilo diçê xwîna xwe dijî ê me jî muqabil hinek imkaniyatê min ê hunerî hene. Ez jî jî bê muqabil Ez ê vî karî bikim û ez ê dom jî bikim heta ji min bê. Li ser wî esasî min dom kir. Ser esasê min nedanî pêşiya xwe muqabil pera na. Min danî pêşiya xwe muqabil got ez jî karibim gavekê ji bo vê partiyê bavêjim, ez welatparêza çêkim, ez vê partiyê bi xelkê bidim naskirin, ez êş û derdê vê partiyê ji milet re bînim Bînim ber çav, min ti carî aliyê madî min nedanî ber çavê xwe û tarî û ji bo wilo jî şerefek mezin e ji min re jî heta niha jî ez wilo me. Heta roja îro jî ez xizmetekê bê muqabil dikim û ez min dawa pera li kesî nekirî û kesî perê jî nedane min. Ji bo wê na min. Jixwe Lîbya min du sala kar û xebat kir lê tenê li Lîbya wextê min da rê ez ê bême Rojava. Jixwe wê çaxê xwestikeke min tenê hebû min ji hevala wê dê xwest got xwestika tu çi ye? Min got xwestika min ez dixwazim bes ez bigihîm Rojava ez serokatiyê ez bibînim. Elhamdulillah ew jî me dît yanî. Ema piştî ez ji wê dê hatim min dî hew Qasim Kanî û milet min ve hatiye girêdan û bêhtir jî Lîbya mesela çilo bû serbestî tê de hebû. Em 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 serbest bûn tiştê dihat ber zimanê me me digot. Tiştê me dikir me dikir yanî imkaniyat û derfet hebûn li wê dê Lîbya. Ez hatim vê dê teqrîben dawiya not û yekê bû xwe dê şaş neke not û yek dawiya not û yekê a not û yek teqrîben min kom li vir li vê taxê ava kir. Kom ji Newrozê qet nebû betaten yanî yek sal tenê jî. Newroz û alîkariya Pembonîska tiştê ku me dadixist ji bo milet neqd bûn, xwedî derketin bû, manewiyat bûn, moral bûn, ev hemî ji bo şoreşê bû. Yanî her şanok, mesela her în me şanok Skêçek çêdikir ji bo em ji bo manewiyata bo milet dihatin alîkariya Pembonîsk. Yani ez wêna karim ji te re bêjim bawer bike wextê hevalê me ê cebawî ê got batîqat kar dikirin. Wextê çûn deriya dixistin digot heval sibenî skena ya pembo heye. Pirsa ewrî got kirin digot me mihê wê werê nayê wê çaxê navê mihê bû. Got goyê mihê werê sê edaf wê çaxê milet dihatin. Hem ji bo mesreh kêfa wa jî dihat, him manewiya jî me dildan. Piştî em derbasî teyê me ji me wek min got ke Newroz û ke pembû alîkariya pembû nîska û keşahiya hemî rexne bûn, manewiyat bûn, hemî xwedî derketin li partiyê bû, alîkarî bû, ev hemî dua deme dan. Lê wextê em derbasî filma bû teyî filmê siyasî jî Te bi xwe zanî dewletek hebû yanî nîzamek di vir de hebû. Ew nîzam jî her kesî ji me nikarîbû tu ser bi xwe ya tu bi azad jî tişta bêje ya tu derxînê. Me bi dest filma kir. Filmê ewilî bavê teyar mêrê dijîne. Komîdî bû. Bi rastî tevlî wê jî em ditirsiyan yanî. Heta film ev film derket jî Bi fetrekê me nêrîbû em bela bikin me digot dewletê me bigirê. Lê ema piştre bela bû tê bi wextê film bela bû kesî dey nekire me ew xwe dişiyandin ji me re. Mesela kî didê we pera şirket kî çêdikê montacê wê kî nav ya hemî dipirsîn. Hala hala tune me bi xwe xwe çêdikirin. Me tê filmê me heta niha jî mezênê ew ew tiştê wilo teknîka wilo paqij tê tune bû. Em belişîn film film filmê ewlê xwedê dey nekirî di dua manewiyatê me bêtir xurt bûn. Ê siya bes lê me newêrî bû ew jî teban rexneke cê rexnekê em xwe re me newêrî bû em tiştekî siyasî çê bikin. Lê me xist dua de carna jî ez rexne bûm ew jî ez rexneyê ji xwe qebûl dikim. Lê ema li navaroka sînaryo gelek insan lê guhdar nakin. Tenê dibe ew me çilo ketî dergûşê mesela. Tenê te çilo ew ebat li xwe dikir. Çilo me te diketî tenûrê. Lê wextê me bi dest meselê jina kir, meselê jina me rexne kir. Me rexne kir. Me got heval tu çima dikê çar? Guneha yanî. Meselê anîna jinê meselê selefê ji dêla selefê perê xwe ve çû namusa alemê ev ya hemî serpêhatî bûn yanî ev hemiya çê bûbûn hetanî çîrok hebûn ev ya heta me jî dikir film me dadxist. Lê hin ka şaş fêm dikir digoya ama tu dixê du jin û sê jin û çar jin ew ya hinekî ez ez bi xwe dijî du jin û sê jin û çar jin. Bes ê me me rexne dikir. Ema ka çîrokê me û nîveskarê me û ê got me pêşî di ew filmê ewilî de ji xwe ka Newroz û wana em hemî hemû bi hevdûrekarî bûn li rehma Xwedê lê bê bêtir Abdulbasit Naviyan wê çaxê em Newrozê baş bi hevdû re man, em kar baş bi hevdû re man, em filma baş bi hevdû re man. Rehma Xwedê lê bê ew jî çû ser dilovaniya xwe. Lê hema meselê filma bavê teyar û navê teyaro fikra ya. Niye. Lê hema ev grûb êş û êşa ku dikişînê nivîskar e. Yani ew nivîskarekî te yê ême ji xwe em komîdî ne. Yani nayê wê manê komîdî tenê tiştê komîdî em çêkin û em xelkê bikenîn na. Lê em karin tiştê siyasî jî bixin komîdî em daxîn ku milet ji me fêm bike. Yanî ana milet her kesî ana tişt jê dadikevin hermeta me ji wan re diteabin û û klîpin xweş çêdikin mesela film xweş çêdibin lê ji beşekî re tê çêkirin her kes jê nayê fêm kirin. Lê êm her kesî ji min fêm dikir. Yanî zarokê heft salî heta heftê salî ji ji lehca me ji gotinê me ji axaftinê min fêm dikirin. Ji bo wê jî ana êşa ku em dikişînin nivîskar e. Em nivîskarekî meselen Carna gelek dipirsin dibê Newrozê niha wele ê berê ez dibê na ê berê. Lê gelek tişt jê ê niha. Newrozê berê tê bîra min ez bi xwe wek qismê şano. Yanî Newroz programê xwe şeş saet bûn. Şeş saet. Di wan şeş saet da de hîn milet têr nedibû. Yanî milet nedixwest ku Newroz xelas bibe. Yek, ez bi xwe wek beşê şano û govendê, şano min çar skêçê kurt çêdikirin kurt. Pênc deqa, deh deqa, du şanoyê mezin. Yek danê sibê me dadixist, yek danê nîro me dadixist. Skêç jî mudaxila bûn taban. Ew jî hemî rexne ne. Mudaxila mesela bi spîker re dîlan derket me skêçek çûçik, stran derket skêçek çûçik. Me bi wî rengî birname şeş saeta dihat dagirtin. Di do govend ne sil emelî. Govendek danê sibê hebû, govendek piştî nîro hebû. Bi vî hawî şeş saetê xwe me da digirtin hetanî teqrîben 2004 a. Ema astengiyê ku me dikişandin, astengiyê wê mesela tê bîra min wilo piştî min xelas kir heta ku ez ser sahnê bûm ez wilo kêf û eşq bûm. Hingî tirs hebû. Heta min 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 yanî ez dileystim û min leystika xwe dikir wana jî Ez bi kêf bûm. Ber xelaskirinê moralê min hinekî diketin. Çima diketin? Îca mêjê min, mesela min ji hevalê xwe digot. Timî min ev gotina min timî di bin çadirê de min got heval Newrozê xweş bikin. Ez ê girtinê ber dewlet bê min bigire. Yanî min nas dike ez dikem di wan bihê derket ew derdikem çem kat ew derdikem bi rengî komîdî me. Hevala me Newrozê xweş bikin û girtin bel min bê. Me ew soz bi hevdu re da, fele jî mewlûd kir. Newroz min xelas kir, manewiyatê min dadketin dibûn. Min raşt e kîseyê xwe bi dizî cemadana xwe min serê xwe girê da ez bi meşê ji ji qubê pişt sikê, ji qubê bi meşê sike û sike trênê ez dihatim heta malê. Ev her sal, ev her sal ev halê me bû. Û na û tenê jî. Mesela pazê tebaxê tê bîra min te kevir jî avêt vana li erdê nediket 95 bû 97 wela ew wê çaxê Nas Rezazî û pîreka xwe hatin rehma xwe dilê bê. Em em li girbawî bûn me qediman. Wê çaxê jî dewlet pey min ket. Dîsa yanî diriya camê nade ew jî Em dihat cana jî em jê xelas bûn, cana jî em jê xelas bû, îhane û behdele û sixêf û lêdan wana ew hem behra me hebû. Ema xweşbûna wê jî hebû yanî. Wextê me Newroz bi ser dixist me digot wela hegerî Newroz bi ser bikevê ji bo me girtin û çend heb ji me bikevin bin çav de jî ne mişkile ye. Ya muhim cem me Newroz bi ser kevê. Lê ema niha Newroz bûye yanî bêtirî xwe kirine stran. Ana 2004 a 12 Adarê wek noka got li Kevrixê her tiştek bela bû. Kesî nema diwêrî bû bê ez bi rastî jî ez Kurd im ya hingî zilma di wê ça di wê fetrê de zilma dewletê jî zêde çêbû. Vêya ez dibêjim tebana pisîngek fere jî dibêjim û şerefa ji min re jî ez wêna go go ez dikim û ez bikim jî hetanî hetanî zarokê zarokê me ez ne poşman im. 2004 a kesî nema Zehmet bû ku derkeve ser sahnê ku skêçkê ya mesrehê kê biqedimînê. Yani ana ku ez bi xwe vê gotinê ez civatkê bêjim bê a ew ya ma tu çawa çi ma tu wilo. 2004 el Dêrikê dirazam. Tamam neha yani ji 2004 pêde. Heta ga qismê îca hin bin hin bin heta piçikî weda serrast bû no îca komê me libo libo hatin dirixistin. 2004 a ez li Dêrikê dirazam. Taban ez û grûba xwe. Destpê diqediman milê dixit çûm derbêsiyê bû serê kanî be devera goz digamê. Ev wa salê di wê ezmê de karê min ev bû. Yanî min ji Dêrikê dest pê dikir heta ez bajarek di Rojava de nemayê min Newroz lê neqedimandiye. Yanî min û vê grûba xwe û bi kêf û eşq û wilo me dida wê riyê û bi wê sir'eta zêde ji bo ku em bikin û spîker jî yanî hirmeta min dijwar e. Timî diba kir milet digo wê bavê teyar watê kesek yanî neçê diman milet jî subhanallah ger re jî ketba erdê ew milet dima heta mê digan wê dê. Ber skeçê me xweş bûn, rexne bûn, komîdî bû, her kesî lê guhdar dikir. Ema ji 2004 a pê de me ji Dêrikê hetanî Derbêsiyê Serêkaniyê Hesekê Amûdê Terbespî ev hemîkî me lê diqedimand. Wek şano me lê diqedimand. Wek şano. Stran mastran wana hebûn. Arşîfa ger hebê arşîv jî xuya ye. Ê got dîtî jî wana xuya ye. Ema piştî 2004 kate 2011 şer dest pê kir. Şer dest pê kir kom jî neman. Navend jî nînin. Kom jî nema tişt nema. Her yek ji me derbasî ê taban ê raşt qilêşê û ket nava wala şer kir. Ez û teyar û hejar wana em ê ê şer bûn. Tê kom neman, me nema em ê komê çilo bikin. Me bi dest şer kir. Em ketin asayişê, em ketin nav YPK'ê, em ketin parastina taxa wana hemî ev barê me bû. Taban parastina taxa wana de jî asayiş jî ji xwe belkî Heval hemî zanin ku asayişê piştrî bûyer bûyer çêbû ez biçûm cîkî doznamam hat ez çûma cîkî dî. Li vê dê min parastina taxê dikir heta ev hevalê got na ê mezin hemî jî dihatin vir ez didîtim. Rabû çi kirin qismekî jê gola kom nemane ka em ê ji xwe komê eva bikin. Ê me man Milê eskerî ji wingî heta nîna ew qismek jê ma ê me man milê eskerî. Ana em xwe taban hermet cora slavê min ji hevalê min hemî re hene ji ji hemî endamê re hene. Em niha bi xwe wek grûba Şehîd Osman ya tê naskirin bi Bavê Teyar em girêdayî serdem in. Em beşê serdem di serdem de kar dikin. Îsa çend sala bi rastî jî serdem di fetrekê sax de gav gav me avêtin. Yanî şahîk nema, şevek nema, hiflek nema ku me pêşkêş nekir. Yanî parçekî parçek di rojava de nema hetanî Dêrê, Reqa, Sedat, Şirînê, Hesekê, Dêra Zorê hemî jî Me çûwe lê pêşkêş kiriye him bi zimanê erebî him jî bi zimanê kurdî teban hemî jî komîdî. Ev hemî jî me di nava navenda serdem de me ev kar kiriye û heta roja îro jî lê Destê me dikar bî vana deyne ez bawer nakim. Ji ber ê ê. Danînê gonha dideynî ji hinekî lehca Kurdî ya fusha ye. Lê ew hinekî ji bo me giran e, her kes ji me fêm jî nake. Divê li gorî lehca me bê. Astengiyan hem dikişînin bi rastî nivîskar tune ye. Em bê nivîskar in. Em wêna dikişînin. Û ji bîr neke jî ji bo wêna ti suretê bê em xwe wek grûb em li şevê li Bakur jî çêkirine. Li Tirkî jî em çûnê li Batmanê heşt şev me çêkirine, li Cizîra Bota me du şev çêkirine. Ez bi xwe wê çaxê ez û Eyşo em çûn Ewropa, Swêd, Almanya, Belcîka, Danîmark, Holanda. Me bi xwe li wir jî hinek hunermendê me yê Ewropa re me bi xwe jî li wir çêkirine. Ji xwe Şingalê jî bînek her sal jî çarşemba serê Nîsanê em li Şingalê ne. Me li Şingalê jî pîrozbahiya miletê xwe yê Êzîdî kiriye her sal wek Firzal bêje her sal jî em diçûne Şingalê jî me me yanî ez ser bêjim Vê grûbê tiştê ku kirî bi rastî gelek kir. Lê vê fetra talî de bi rastî hinekî em xwe jî xwe dibînin wilo kî emikî em qels bûne, em kêm bûne. Ew jî wek min got jî yanî sebeba esasî nîviskar e. Di do jî heta roja îro jî ev kar û kar û xebat me çavê xwe neberdaye. Aborî, meselê madî tu nedî ez naşixulim na. Heta roja îro jî Em jî wek weqa şervan e. Wek weqa kesê gona di çeberê şer de ne û ê di çiyayê azad in, em jî wek wan e. Em wa dideyn ber çavê xwe û em dixebitin. Em muqabil naşixulin. Em bi pera hîna neşixulîne û em bi pera naşixulin jî. Em kes in welatparêz in, girêdayî vê rêxistinê ne. Barê sibê ser pişta me em ê wê bikin. Ne. Yani Osman hevalkî me vê grûbê bû. Bi rastî ke şexsiya Osman ne ji tiştekî re ji bo ku me bi sala bi hevdû re xebat kir, bi sala. Ez bi xwe wek şexs jî û wek grûb jî ez bi xwe şexsiyen ez pê êşiyam bi şehadeta wî û heval welat. Carna jê tişin jî hene wilo di dênê ber çavê xwe li yek bawer nake. Yani bi rastî jî Osman û Şehîd Welat berî bûyere wa berê wa li cem min bû yanî saet 5 hinek tişt hebûn gerekî em ser biaxeviya em ser biştexiliyana gerek bihatana cem min saet 5 sozê me bi hevdû re bûn. Lê mixabin piştî wê me 20 gola di teqîniyê de canê xwe dan şehîd ketin. Hevalê Osman ji xwe hevalê welat wê çaxê zêde dan û standa me hê bi hevdû re zêde wilo çênebû li navendê bû û ew demek jî hatibû. Wê çaxê berê wa xwedê li cem ji bo em nîqaşê bikin em çi bikin em çi nekin ji bo komê çi çi lazim hene em em bi hevdû re çi xebatê bikin em heye ew nîqaş kiribana lê mixabin em nega navdû bes min heval welat dîtibû yanî hevalekî ser çand hunera navenda Hemeşê xwe disekinî. Ema Osman ez Osman ka ez wek şexs jî wek grûb jî ez bi rastî pêşiyam. Yani îmkaniyatê Osman hebûn. Osman hevalê hevalê xwe bû. Osman birayê birayê hevalê xwe bû. Ti ti qesidî ba Osman bi çi nal cem tune bû lew deyn kiribana. Çi ba çi ba serê zarokî ba ez nevêm bi walxa dibêjim ino go şehîd ketiye. Na na. Felen jî Osman wilo bû. Û di vê dema dawî de Osman bi rastî jî di aliyê teknîkî de jî bêhtir lebitî meseleyê matbaeyê û meseleyê wana hinekî di wê de jî hinekî hereka wî hebû. Yanî Osman hereklî bû. Osman ez pê ez bi xwe ez pê êşe ez ez nebûy tenê êşem ez bi Absala Abdulbasit Navyan jî êşem ew jî ji min re gelekî di aliyê grûbê de ne karê şexsî ye dibêjim. Ka ji bo grûbê ez bana gelkî êşiyam. Ez bi Lazgînê Gedo gelkî êşiyam. Çûna Ebselam ez gelkî pê êşiyam. Çûna Behcet ez gelkî pê êşiyam. Ji ber ev hemî tade bû ji bo grûbê, ji bo pêşketina vê grûbê bû. Yanî hebûn û tunebûna vê grûbê bi nivîskar bû. Wana tiştê me. Ez ez vê tenê ji te re bêjim di aliyê welatparêziyê de. Ez timî derdiketim ser sahnê şahîk tenê wê di rojava de nemaye ku ez tevlî nebûma. Timî min di neqeba xwe û nefsa xwe digotim ku min şahî xelas dikir. Ya min digot ma bi çi ye? Yanî min got me ka bi çi ye? Du saet sê saetê me gurm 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 û em hatin malê û min digot hegerî tişt yanî ew kesrê zarokek min yan insanek min di nav vê rêxistinê de hiştine bê ev qa kar wilo ez ber çavê xwe dibûrî weke gom nekiriye. Yanî wek min nekiriye kar illa divê divê Tişkî min jî di nav vê rêxistinê de bê. Welew min min bexîltî nexistiye nava vê rêxistinê. Bi çawî ma bana. Hidûd ba ez ez çûmê. Wê wê di wê fetrê de. Hidûda ez birma ji bo çûnê ji bo tişt na yanî. Çayê azad ez çûmê. Serokatî ez çûme cemê. Yanî bi tiştek ji xwe ji aliyê rêxistinê ve heta roja îro jî belkî hê jî ez kêmayiya dema. Lê kesê welatparêz, kesê welatparêz tenê ne kafî ye ku ez bi dev bêjim ez welatparêz, divê tişkî te jî di nava rêxistinê de hebe. Zarokê te hebin gerek e di nav rêxistinê de hebin. Xwe û birayê te hebin gerek di nava vê rêxistinê de hebin. Gerek tu nebê kelem nekevê pêşiya wan de. Lê min soz dabû xwîna şehîda divê Kedek min jî di nava vê rêxistinê de bê. Ji xwe birayê min jî şehîd e Xuya Ebas Xelo û keça min jî çend sala li Çiyayê Azad bû bi rastî niha êsîr e destê Tirka de ew jî ber xwe didê dengê wê cem min. Niha ew morala didê min bawer bike ew morala didê malbatê ew di her tiştî ew didê me morala û serê me jî ber bilind e ez ne poşman im. Wellahî ez poşman nabim. Nû ez piçikî xwe hesiyam piçik welatparêzî min çê û piştî ku keça min tevlî bû birayê min jî şehîd ket ez ez ne poşman im. Û hêviya min heye her kesê welatparêz xwe de bifikire heger hijêkirina heger hijêkirina axa te, welatê te, serokê te, şehîdê te di dilê te de ye ew hijêkirin di dilê te de ye gerek tu xwe ji tişkî nehêlî. Yani ne tenê gotin bê, ji ber ev rêxistin kara, xebata, dana, her tişt e. Ji bo wê jî ez ez elhamdülillah ez vê dibêjim. Şerefek mezin e jî ku ez birayê min şehîd e û keça min jî nav de û ez welatparêz xwe dibînim welatparêzek bes ne welatparêzek belkî min temam nekiribê jî. Şixwa ev ya jî şav resmê min e. Ev sala 1995 em bûn mêvanê serokatiyê ez bi xwe çûme cem serokatiyê. Em sê bira bûn em her sê bira jî çûne cem serokatiyê bi rastî. Ev jî Keçika min e, Amara gerîla ye. Ana êsîre di destê Tirka de ye. Lê hema moral moralê wê xurt in. Serê me ji ber bilind e. Em ne poşman in înşallah. Û em jî berê jî me gotiye înşallah wê ber xwe bidê hetanî dawî. Û serê me ji ber wê ji ber hemû hevalê bilind e. Ev jî birayê min î mezin e Ebas Xelo. Di taxê de ew jî dihat naskirin Ebasê Xelo ew jî şehîdê ê PYD'ê ye bi rastî ew jî. Ev jî keça xwe min e. Gotina dawî ez silavê min ji bo her kesî hene. Silavê min ji bo milet hemî hene. Înşallah li bendî me bin nêzîk ne dûr em ê tiştên xweş, tiştên nû. Spasî ji bo we, ji bo televîzyona Stêrik TV, ji bo xebatkarê silav û rêz. Ez wellahî vê timî jî dibêjim Stêrik TV. Timî hûn di karê xwe de serkeftî bin înşallah. Em jî wek grûp Şehîd Osman çi tê xwestin ji me jî ji bo em amade ne. Em hazir in ji bo ku em karibin alîkariya we bikin. Silavê me ji bo her çar parçeyê Kurdistanê hene. Li bendî me bin înşallah boreya bavê teyar. Silav û rêz.